Efrîn Pot ragihand ku çekdarekî milîsên dagîrkeriya Tirkî ku bi navê Ebû Mehmûd naskirî ye û berpirsê Lîwa Sultan Mihemed El Fatihe li gundê Memila yê Raco gefa kuştinê li jina Kurd Fatma Zinkî û birayê wê kir. Ji ber ku Fatmê berhema xwe ya simaqê nefirot bazirganê çekdaran li gund ku ew li bajarokê Bedîna firotibû, gefa kuştinê lê kir. Di vê derbarê de grûpên çekdar yên ser bi Tirkiyê ve li vê dawiyê biryarek derxistin û li ser hemû xelkên gundên bakurê navçeya Cindirêsê ji Aşka Xerbî heta gundê Çolaqa belav kirin û tê de xuya kirin ku çênabe cotkarek berhema xwe a simaqê biçine û yê ku li nav zeviyê wî were dîtin dê were zindankirin. Duh roja Duşemê, Serokê Fransayê Emmanuel Macron li Qesra Îlîziyê pêşwaziya şandeke Rêveberiya Xweser kir. Şanda Rêveberiyê bi serokatiya Îlham Ehmed Seroka Hevbeş a Encûmena Sûriya Demokratîk û Xessen Yûsif Serkirdeyê Encûmena Sivîl a bajarê Dêrezorê bû. Ajansa Franse Press belav kir. Serokatiya Fransayê di daxuyaniyê de got, Di hevdîtina bi nûnerên rêveberî û civaka sivîl li Bakur û Rojhilatê Sûriyê, Macron ji bo îstiqrara siyasî li Bakur û Rojhilatê Sûriyê li girîngiya berdewamiya kar tekez kir. Ji aliyekî din de, Berpirsiyara Rêveberiya Xweser Birîvan Xalid ku ew jî di hevdîtinê de beşdar bûbû, got, Nîqaş bi şêweyekî taybet di derbarê alîkariya Fransayê ji bo naskirina civaka navnetewî bi Rêveberiya Xweser a Kurdî hate kirin. Macron amaje bi mêrxwaziya şervan û fîdekariya ku wan li gel xelkên herêmê li dijî rêxistina DAIŞ'ê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê kiribûn, kir. Serokê Fransayê tekez kir û got, Wê welatê wî bi berdewamî li gel hêzên Sûriya Demokratîk şerê terorîstan bike. Macron soz da ku wê Franse karê mirovî li Bakur û Rojhilatê Sûriyê berdewam bike û her berdewam kir û got, Ji destpêka rizgarkirina bajarê Reqayê de, paytexta berê ya rêxistina Dewleta Îslamî, Franse bêtirî 100 milyon ayro xerc kiriye. Ev hevdîtin piştî du rojan ji sondxwarina destûrî ya serokê rejîma Sûriyê Beşar el Esed ji bo wîlayeta çoremîn hate lidarxistin. Esed di gotara xwe ya sondxwarinê de gotibû, Mijara rizgarkirina axa mayî ji bo me berbiçav e û em ê wê ji terorîst û serpereştên wan ji Tirk û Amerîkayên rizgar bikin. Îro sêşemê miletên Îslamî û piştî ku Erebistana Siûdî da zanîn ku roja duşemê Weqfa Erefat e, îro cejna Qurbanê pîroz dikin û wê çar rojan berdewam be. Li Şamê paytexta Sûriyê jî û bi vê boneyê ji berê cejnê hin ji firoşyarên herêmê çadirên xwe ji bona amadebûna cejna Qurbanê li bazarên Şamê vegirtibûn, xelkê jî berê xwe didan firoşxaneyan. Şîrînfiroşan dan zanîn ku wan îsal li beramberî cejnên salên borî gelek zehmetî kişandine. Yek ji niştehiciyên Şamê ku navê wî Ebû Heyder e da xuyakirin ku li cejnên borî gelek xêr û bêr hebûn lê li vê cejnê ji ber şerên aborî li Sûriyê xelk gelek zehmetî dibînin û di perîşaniyê de dijîn. Lê şikur ji Xwedê re ku em hîn dijîn û berhemên navxweyî hene. Her wiha dukandarekî din da zanîn ku berê xelkê nêzîkî sîh kîlo ji şîrîniyê dikirîn lê mixabin niha nikarin bêtirî çar kîloyan bikirin. Ji encama teqîna bombeyekî li rexirêyekê di bazareke qelebalix a bajarê Sedr li Bexdadê 28 kes hatin kuştin. Teqîn li bazara Huweylet, navenda rêberê Şîî Muqteda es-Sedr qewimî. Li gorî çavkaniyekê ji Wezareta Navxweyî ya Iraqê, di nav kuştiyan de çar zarok û çar jin hene. Ti kesî yan grûpekê berpirsiyara teqînê ku di şeva Cejna Qurbanê de qewimî, negirt ser xwe. Di bûyereke cuda de, li Basra başûrê Iraqê şûrbûn û heriya di çemê Şatt el Ereb de di nav metirsiyên jehrînê de ne û metirsiyên niştecihên Basrayê zêde dike. Kêmbûna avê dibe sedema pirsgirêkên sazgeha şêrînkirina avê. ku xwediyên wê têdikoşin ku daxwazê bi cih bînin. Li gorî raporekê ku li ser malpera Human Rights Watch hatî weşandin, di havîna 2018 de bi kêmî 118,000 kes bi nîşanên ku bijîşkan bi paqijiya avê ve girêdayî difikirin rakirin nexweşxaneyê. Ew jî ji ber xirabbûna çavkaniyên avê li Basrayê ye. Li Almanyayê gundê Ahrweiler ku ew yek ji gundên bi sedema lehî û lêmiştan li rojavayê Almanya hatiye wêrankirin, miletên wê deverê di paqijkirina kolan û cihên bazirganiyê de berdewam in. Hin jî karmendên agirkujiyê tevlî miletê wir bûn û bi riya materyalên giran bi wan re bûn alîkar. Her wiha hin kesên xwebexş bi xudanên cihên bazirganiyê û xwaringehan re bûn alîkar û bi hev re paqijî dikirin. Yek ji niştecihên gund ku navê wê Rêjîne ye, da zanîn û got ku li roja berî bahoz rabe û li danê êvarê otombolên agirkujiyê li nav gund geriyan û ji me daxwaz kirin ku haya me ji rewşê hebe ji ber ku wê bahozeke giran rabe lê me guh neda û bawer nekir ji ber ku ev demeke dirêj e me ti bahoz li vê deverê nedîtiye. Li gorî polîsan 117 kes ji devera Ahrweilerê canê xwe ji dest dane û bi sedan kesên din winda hene. Li Girava Qubrusê li bajarê Famacoste li nêzîkî Derya Dêrînîye li nêzîkî taxa Farûşa ya Koçgirî welatiyan ji bo protestokirina seredana Recep Tayyip Erdogan Serok Komarê Tirkiyê bo Farûşe xwepêşandanek saz kirin. Ev protestokirin ji bo salvegera dagirkirina Tirkiyê ya Girava Qubrusê ye. Xwepêşanderan li dijî seredanê govendek gerandin û banga yekîtiyê di navbera her du parçeyên girava dabeşkirî de kirin. Xwepêşanderekî got, Em Qubrusî ne, em li Qubrusê dijîn, çi Grîk, Tirk, Maronî yan Levantîn bin, em hemî Qubrusî ne, ya ku niha diqewime parçe dike. Ev kes ji bo ku pirsgirêk çêbibin hatine vir. Her wiha ez, bibûre, ez pir xemgîn im. Seredana Erdogan li wê deverê dê li roja sêşemê bi boneya 47 sal vegera êrîşa Tirkiyê be. Erdogan got ku ew ê ji bo pirsgirêka kevin piştgiriya çareseriya her du dewletan bike. Îro sibehê li Kabul, paytexta Efxanistanê li encama teqînekê di mizgeftekê de di dema nimêja Cejna Qurbanê de bi kêmî 12 kes hatin kuştin û 15 kesên din jî birîndar bûn. Ta niha jî ti aliyan berpirsyariya vê teqînê li xwe negirtiye. Di vê derbarê de Firdoz Faramarz peyvdarê bi navê polîsên Kabulê ragihand ku 12 kes hatin kuştin û pêşnimêjê mizgeftê di nav wan kuştiyan de ye. Her wiha 15 kes jî birîndar bûn. Tê zanîn ku digel vekişandina hêzên Amerîka ji Efxanistanê, şer û tund û tûjî di navbera hêzên hikûmetê û grûpên tundrew yên îslamî yên çekdar de zêdetir bûne, ev jî bûye egera koçkirina xelkê bo deverên aram. Zhao Liqian peyvdarê Wezareta Derve ya Çînî di konferanseke rojnamevanî de ku li Bîjîna paytext hate lidarxistin, ji Amerîkayê daxwaz kir ji bo ku ew lêkolîna vîrusa Covid 19 a ku Rêxistina Tendirustî ya Cîhanî amade kiribû bi zelalî aşkere bike. Piştî ku nîv milyon ji welatiyên Çînî nameyeke hevbeş îmze kirin û tê de ji Rêxistina Tendirustî ya Cîhanî daxwaz kirin ji bo ku ew lêkolînê di navenda Fort Detrick de bikin. Liqian got, Bêhtirîn 90 ji sedî ji wan kesên name îmze kirine, gotin ku divê gava duyem a lêkolînê Amerîkî be. Liqian di axaftina xwe de pêşniyar kir ku vê yekê berbiçav bigirin û zêde kir û got, Divê Amerîkî lêkolînan aşkere bikin û bersivên hemû pirs û metirsiyan bidin. Lêkolînên navenda taqîgeha Fort Detrick a artêşa Amerîkî di sala 2019 de hatibû girtin, lê piştî metirsiyan û ji bo bêhtir binpêkirinên ewlehî werin kirin careke din di 2020 de hatiye vekirin.